Di navbera dem û demekê de koçberên herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê dibine qurbaniya teqîna mayînên ku li Şehbayê ya li derdora Helebê hatine çandin. Di bîstî Mijdarê de çar zarokên Kurd yên Efrînî li bakurê Helebê ji ber teqîna mayînekê birîndar bûn. Weke ji dereke taybet ji ARKê re daye zanîn ku derdora demijmêr duwazdehê nîvro li gundê Şêx Îs yê navbera bajarokê Til Rifat û bajarê Ezazê de çar zarokên Efrînî ku ji yek malbatê ne rastî teqîna mayîneke çandî hatin. Di encamê de birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin. Heman jêderê amaje bi yekê jî kir ku her çar zarok ji gundê Merwaniyê yê navçeya Cindirêsê ya Efrînê ne, bi navê Nebî Qaziqlî Mustafa û Nazmî Mustafa Bekir, Diyar Mustafa Bekir, her wiha Nebî Mustafa Bekir in. Dema zeytûnên bermayê ji demsalê ji xwe re berhev dikirin rastî bûyerê hatibûn. Heman jêderê tekez jî kir ku yek ji zarokên Kurd lingê wî hate birîn, her wiha her sê zarokên din rewşa wan ya tenduristî aram e. Ji ber operasyona leşkerî ya Tirkiyê li ser herêma Efrînê di 21 ê Çileya sala 2018 an de bi dehê hezaran ji şêniyên Efrînê ji ber êrîşên esmanî û bombebaran û topbaranê reviyan û berê xwe dane Şehbayê û taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ya Helebê, serbarî li hin deverên din bi cî bûn. Li Şehbayê pênc kamp ji wan re hatin vedan û beşek din di xaniyên kirê de li Til Rifat, Dêr Cimêl û gundên Ehrez û Ezazê de rûdinin, di rewşeke xerab de dijîn û çalakvan wan koçberan wekû dîlan bi nav dikin, ji ber ku rêveberiya PYD'ê nahêlin ku ew koçber ji kampan derkevin. Bi ser wê de jî her dem û demekê de dibine qurbaniya teqîna mayînên ku li derdora kampan hatine çandin, her wiha beşek ji şûnmayên DAIŞ'a terorîst in.